Silav û dembaş bînerên hêja, bînerên xweştivî, bînerên Îvara Badînan. Ev deme û hemî demên hewa bi xêr û xweşî û şadî bin û ciwantirîn rêz û silavan ji bernameyê Îvara Badînan qebîl bikin. Bîneran ev e carek dem hatine xizmeta hewayên berêz û xweştivî. Hêvîdar in di xeleka evroke de jî em mifakê bigihînin tefaliyekê. Bîneran helbet wisa biryar e ku sibehî dest bi dabeşkirina kartên elektronî bikin, ew kartên ku divêtin û pêwîst e jî her hewlatiyek ew karte demê dengdanê digel bitin wekî dibêjin pê bitin. Ji ber hindê jî biryar hate dan ku sibehî dest bi dabeşkirina wê kartê bête kirin li bingehên tomarkirina dengan nizanim bingehên dengdanê ne ka çi bingeheke îro em di bernameyê evroke de pêk ve zanyariyên baş derbarê wê kê wergirin her wiha jî dê zanyariyan wergirin ka aya sibehî bêhnvedana fermî ye yan jî bêhnvedan nîne û boçî jî daxwaza tbîkirinê sibehî bibite bêhnvedana fermî. Helbet ev pirsyar û çendîn pirsyarê dî derbarê hilbijartinên newneretiya Iraqê û her wiha parêzgehên Herêma Kurdistanê bo bersivdana wan pirsyara jî me mêvandariya gela berêz û êşa Yusuf Selman Berwarî, Rêveberê Giştî yê Komîsyona Hilbijartinan li Duhokê kiriye ku ew dê bersiva pirsyarê me wî hewên hêja didin derbareyî çewatiya birêveçûna hilbijartinan. Berêz Kak Yusuf gelek bi xêr hatî bû îvara Badînan. Gelek spas bo amadebûna te jî. Berî her tiştekê ez bi arim bînerê hêja jî li benda wê yekê ne ka aya sibehî bên vedana fermî ye yan jî Nabite bêhnvedana fermî û bo çî jî wekî dibêjin Komîsyona Bilind daxwaza bêhnvedanê kiribû û bêhnvedan jî bo çi bî? Te hizira komîsyonê de bû bi rastî ku rojeka fermî ya bêhnvedanê hebîtin. Tebîî li destpêkê biryar ew bû ku li sîhî vê mehê li sertaserî parêzgehên Iraqê û Herêma Kurdistanê jî vebigirî deve ku ev prose dest pê biketin. Kelûpelê di evê qonaxê çi karta elektronî çi kelûpelên dê tomarkirina bayometrî wisa diyar bû ku di wextê xwe de nagihene Herêma Kurdistanê û parêzgehên yên yên serê Iraqê ku bijîn şîmalê Iraqê. Li sih û êkî mehê gihiştine Firokexaneyê Nîjdelatî ya Hevlêrê û di heman roj de gihiştine parêzgehên Kurdistanê jî li ji Metarî. Îna biryar hate dan ku li parêzgehên Kurdistanê her sê parêzgehan Li çarî mehê dest bi vê prosê bihête kirin. Lewma jî cihê diyên Iraqê kire etla fermî, bes li Herêma Kurdistanê li sîhî êk nebû etla resmî. Îna komîsyon her ser wê hêzî ma bi rastî ku em jî daxwaza ya pişodanê yan ku bijîn bêhnvedaneka fermî daxwaza ji hikûmeta Kurdistanê bikin ku çarî du bikite bêhnvedaneka fermî bo hindê pitir qîmeteka menewî hebîtin. Yani ev xwe cenabê te behs lê kir çar di dest pê ketin bes diya berdewam bitin heta pazdehî çar. Yani demekê dirêj e xelkê mişê seredana bingehê tomar kirinê biketin. Bes wek qîmeteka maneyî bo vê hedesê hene bo vê rûydane hene ku xelkek bizanîtin babetekê giring e we tiştekê hejî hindê ku xelkek xwe pê ve mijîl ketin seredana van merakeza keteve ku wê bi taqê dest xwe ve bîndin te xwe behs lê kir. Ew deng derê roja întîxabatan ku roja dengdan heke ew kar devê nebîtin tuşî kêşa bîtin dengdana xwe de. Lama me divê em vê qîmeta maneyê bi rastî bidêne vî babetê henê. We kengî daxwaz kiribî ku bibe Komîsyonê îro kî daxwaz kirî. Yanî bi fermî ji hikûmeta Kurdistanê ku bibîte bêhnvedaneka fermî sibehî. Heta dewam jî xilas bû tiştekî fermî negeştiye ber destê me. Lê bi tekîd Heger hat û rengvedanek bû daxwaza me hebîtin û Hikûmeta Kurdistanê razemendiyek ser hebîtin dê dezgehê ragihandinê te belav kin û axiftin kirê wanê resmî dê bo dezgehê ragihandinê axivîtin. Uca dîmîtin biryara hikûmetê ka aya dê mical hebîtin sibê bikêne bên vedan yan ne qerara wan e û heke hat û hate kirin baş e nehate kirin jî ekîd wan jî uzrê xwe yê heye û egerê xwe yê. Belê. Heta niha yanî biryara dawiyê nehatiye ka aya sibehê bi yekcarî nabe te bên vedan yan jî dê bi te bên vedan. Yanî hîç ta hîn li hêviyê ne ku belkî biryarek bo hewe bêtin. Hikmetê rast. Em li vê biryara hikmetê me ez vê dibêjim komîsyonê îhtîmal e piçekê direng ev daxwaza pêşkêşî hikmetê kir bes pa biryar heta nike nehatiye dan. Aya bên vedan an bên vedan nîne. Wekû komîsyon em nehatine agehdarkirin heta nike. Belê. Helbet te behs kir ku giringiya wê bên vedan de ew ku dê pitir hemiya derfet hebet ew kesê ku fermanber in yan jî serkarekî ne ku bi dema bide bên vedan dê pitir wan derfet hebin wê rojî biçin karta xwe wergirin. Giringiya wergirtina wê kartê çi de ye? Bo me behsa wê kartê bike. Aye em wergirin çi çend giring e û em neçin dê çi mafekê wekî bêjin bêbeş bin jî mafî. Rast. Li goreyê pêrabûnê di komîsyonê yanî. Belê. Tu dizanî her hilbijartinekê komîsyonê jimareka pêrabûnê dinî pê radibîtin. Belê. Yanî bo nimûne hilbijartinê di Kurdistanê di borî me xitma elektronî daxilê întîxabata kir wekû pêngaveka nî. Bo vê întîxabatê me karta elektroniya daxil kirî. Bo întîxabatê dibihêt ne evîl sîhî çar. Yê dîv de em nikey karê serkên bo tescîla bayometrî. Yanî ku di qonaxa bihêt de piştî mesela dibêjin çar salekê dî eslen sicilên naxibîn nemîn te sicileke elektronî. Wek her dengderekî bitaqa xwe hebîtin, tu bitaqê de na resmê wî tê de hebîtin û şîntibilê wî tê de hebin, hemî melumat wî tê de hebin, tu mihtacî vekirina sicilê nekey careke dî. Lê bo vê qonaxê me karta elektronî ya îna ya dengderî. Ev karta henê jêderê wê binyatê wê vizivrê te ve bo tomara dengdera ew me li heyva 11 û destpêka heyva 12 sala borî. Me bo xelkê vekê ku pêzanînê xwe dopa bikin eve ka dirust in yan dirust nînin yan jî eger yekê vê dengê xwe ji cihekê veguhêzite cihekê dî ew bi wê erkê henê rabîtin. Me ew kire binyatê çêkirina vê kartê henê ya elektronî û ev kartê henê jî li welatê Ewropa hata tebi'kirin we geşte Iraqê û Herêma Kurdistanê. Giringiya vê bitaqê bi hûndê zivrê te ve komîsyonê yanî li gorey pêrabûnê wê Divê dengderê rojê hilbijardina ev karte vê bîtin. Wextê çi te bingehê dengdanê. Heta vê gavê ku me ev çapê keftina digel hev encam deyn, biryar ev e ku eger dengderê rojê hilbijardina ev karte vê nebîtin, ew neşî dengê xwe bidetin. Yani heke navî tomerê jî de hebîtin, karta em behs lê dikin vê nebîtin, ew ê ev mafe nabîtin dengê xwe bidetin. Lewma jî girîngiya wê di vê re de dimîntin. Û nexwasime komîsyonê demekê dirêj jî destnîşan kir. Yani ji çarî du Heta pazdehî çar. Demekê gelekê baş e. Hemî xelkê şên serdana van merkeza bikene ve me gotîn. Demekê dirêjî dewamê me heştî spêdê heta çarî êvarê. Yanî ew asankariyê teknîkî komîsyonê pêşkêşî dengderî kirîn bi hûn diku vî mafê ji xwe neketin. Vî mafî mafê bi xwe zamin ket ev e. Dîmî di vê cekadê em çend şîn wekû komîsyon di rêka hewa xwe hişyarkirinê de, qebarên siyasî di rêka hişyarkirina xelkê xwe de û cemawerê xwe de, Dezgehê ragihandinê wekû êkê ji muesesatê civakî medenî şerkirina xelkî, rêkxirawê civakî medenî. Em ên pêk ve karekî bikin bi hûndê ku em qenaetê bo vê xelkê çêkin, ev kar tehniya giring e û eger bivêtin beşdariyeke biryara siyasî biketin, tê tireka vê kartê re vê carê jê diketin. Belê. Baş e hîn wekî nivîsenga Komîsyonê li Duhokê we çi kiriye bo hewa hişyarkirina hewlatiyan ku biçin wê kartê wergirin û wê kartê yanî feramoş nekin bêgcarî ji ber ku mafê dengdana wî wê kartê re ye. Te got heke navê wî ji tê de bit kart li gel nebit neşê dengê xwe bide. Rast. Yanî heta navê wî ke tê de bi menayê ew ê hatî navê xwe yê tomar kirî bes heke kart kel nebitin dîsa mafê tê te kî dibêjin sultan an jî bêjin jêbirin neşê dengê bidin. Hîndê çi kin vê qonaxê de ku ji sibahî çarî bêjin Çarî du heta pazdeh meha çar e. Bêguman, komîsyonê her hedesekê întixabî bîtin, her rîdanek bîtin, girêdayî babetê hilbijartina bîtin, komîsyonê bernameyê xwe yê hişyarkirinê hey. Yani ev ya mutebea xelkê kemê pê agehdar e. Me nexşekê merkeziyê hey, bo me nexşê henê jî me ji Bexda û ji desteka hilbijartinê di Kurdistanê têtin. Em cihbecih dikeyn û bo me mîzaniyeke taybet e hey. Digel hindî jî de me nexşê xwe yê tayiyê hey. Serastê parêzgehê. Li gorî xusûsiyetê her parêzgehekê tê danandin we kujmekê parê bûyê jî tê destnîşankirin. We îhtîmal hîn pê gehdar ji wê me li ser reklamê ser cada û çend reklamekî dî komîsyonê dest pê kirîne ya we heta ya bi sanayî keftî. Wekî pirsiyarek me tîne xwarê wextê xwe ser reklamê ser cada ya bi sanayî keftî û şiarê komîsyonê bû hindek wêne dî digel dabûn. Aya çi ya bi sanayî keftî? Me cewaba piştîn geyîne xwarê karta elektronî dengdana te dê bi sanayî êxîtin. Yanî me ev prose berî qonaxa ya ya em ku dibîjin sibehî dest pê ketin, me ev demeke dest pê kirî. We diya berdewam bî tekîd dem dê ragihandina ya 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 mer'î wekî ereb bêjin yan ya xwendinê yan ya elektronî em dê bikarînin bo ku em dengê xwe bigihînine xelkî. Lê bi tekîd ya yanî behra komîsyonê bi tenê nabîte sebeb bi hindik em vê xelkî xelekê bikêşîne ev bingeha. Bi tekîd vê di qebarê siyasî tarîkar bin çunkî xwedan cemawer in. Hişyar bikin cemawerê xwe ku giring e, eger we vê tihîn dengê xwe bidene me, îzin vê tihîn vê kartê bi dest xwe ve bînin. Baş e. Ew reklame rastî gelekî serencrakêş bî, bi sanehî bîye, bi sanehî bîye û dema wext mirovî ew reklame dît bû mirovî dibî wekî mereqek çê dibî baş e çi bi sanehî bîye, mesele çi ye, ka dê çi dîv de êtin. Çavê mirovî hel ma wê reklamê dîv de we ew dabezand. Piştî wê çi heye hînê çi înin ne xwarê? Bi şêweyekê giştî. Merhele ne qonaxan dê daymen reklam hebit? Ne, ez xizmeta xwişka xwe bikim. Şêweyekê giştî komîsyonê sê namê di serekê di hemî hilbijartina dayê tê. Êk ji van hilbijardina, du belgenamên pêwîst dengder gel xwe bete bingehê dengdan de piştî dengê xwe bidetin, sê cihên bingehên dengdanê. Ev sê tiştê tenê gelekî giring in. Vêca vê carê komîsyonê belgename jî kirine armanc bi xwe bi şêweyekê baştir şî dê bi îtîbar ev tiştekî nîmeyê daxil kir ku pêngavek anî di pêrabûna de ku ew kar teniya dengdêr hete nav babetî de wek ku pêngavek anî xelkê berî hingê pê nekiribû. Yanî bo nimûne me li hilbijartinê te dibêjim yê civatên parêzgehên Iraqê bû li 2009 heke ez xelet nebim me karta dengderî hebû. Bes ew kar teniya dengderî bes bi hindî be ku dengder li cihê xwe pê bihesîtin. Ne ne ferz bû li ser wî û yanî erk bû li ser wî ger xwe bide bingehê dengdanê. Ev ê carê nexêr. Li cihê ku karta ya ya kartonî bîtin, me kire karta plastîkî we sîmkartekê li ser. Ewî sîmkartê jimareka pêzanînê tê de heyînê dengderî, kodeke, mecmueka pêzanînê dîne, jimara merkezê wî ye, navê merkezê wî ye, li kîş wîstgehê de dengê xwe de tên îhtîmal e heta teselsula navê wî jî di wî wîstgehê de ka çend e. Ev melumat tenê hemî kefne ser sîmkartê hene bûn dê ku dengdan sanahîtir bi rêve biçîtin û dengder jî gelek şeperze nebîtin dîtina navê xwe de. Bes karê karê wê qurstir kirî zehmettir kirî karê komîsyonî û tertîb kirinê. Her tiştekî nî tu pê re bî an dezgehek pê re bîtin bo muteleqî biçekî ev zehmet e. Bes çend rojek wextê ser de çin kartê wê çû di berîka wî de û zanî ku xilas e bi dengê xwe zeman kir. Girentî kir, hingê otomatîk hema di rojan de xebata çi tê bi ferman berê komîsyonê jî bi sanahî dir dilê te me dekser di karî de Zor baş e. Em bizanin sibehî wekî hewlatî beref wan bingeha çin û karta xwe wergirin çi digel xwe bibin. Berî tu bersiva min bidî me peywendiyekê heye em vê peywendiyê wergirin dîsa em ên bersiva vê pirsiyarê bidin. Nirgizî li gel me fermo Nirgiz xan. Êvar baş. Êvar baş serçava. Ez destxweşî li bernameyê te dikim û mêvanê te. Gelek spas. Zor spas birêzî. Rastî ev bername cihê xwe de ye. Çend pêzanîneke zêdetir e li girîng bo me baştir e. Belê em belê me divêt em zanîn rêje çend di sadê ew kesê em dengê xwe bideynê dê harîkar bît bo me. Yanî vê gavê wekî em bînîn întîxabê dî ew dengderê dî çûn dengdanê dî eve çend ser ve çêşta hikûmet nehatiye pêkînan. Ev dengdaneyê jî hatine berî gawan e, hatine digel wan e. Heta çend di sadê dê tarîkar bin bo halatê xwe. Wan ew her kesekî çite cihekî bilind tê dengê vî xelkî çî de. Wekî em bînîn gelek xelkî hatiye pêş guh avêtin. Belê. Baş e Nêrgiz xan peyama te geş her çende derbareyî babetên me nebî. Belê em ê bersivê ji mêvanê xwe wergirim bizanin ewî çi komêtek ser kî bêjin pirsyara Nêrgiz xanê. Zanî her di welatê demokrat de her dezgayekî karê xwe yê heye. Derbarê komîsyonê wek yekî ji muesesatê civakê yê medenî û efû yekî ji muesesatê dewletê nê civakê medenî biborin. Karê wê ev ye hilbijartina bi rêk bixît. Li gorî yasayekê û encama rabigihîntin we Dan pê dan pan encama bête dan şilay dezgayên yên yên şer'î yên dewletê. Me karê xwe ku komîsyon hilbijartinê bi dîmayê înayê we vî gavê li ber dergehê dezgehê teşrî'î bûn ku hikûmet bête pêkînan erkê wan e vêca ew dê karê xwe ken. Wextê dirêjiyê kêm e dibîtin meseleka teqdîrê meseleka siyasî eleqete bi karê komîsyonê ve nîne. Me îstihqaqeka întixabî encam dayê bi şêweyeke rêkûpêk û ciwan و ev e karê me wekû komîsyon. Yanî ya dî wekî bijin babeteke dervê deselata me dervê di meseleke siyasî û qebarên siyasî û dezgehên teşrî. Ez barim jî yanî hewlatî yê azadane çi dengê xwe didin yanî wî kesî dişê jê bigirit ew ê ku bizanit bi qenaet pê heye û bawerî pê heye ku di nêwneretiya wî kitin yanî ew. Tekîd zanî ez her vê dibêjim em bijîn eger dengderî bivêtin beşdarbûneka ciwana rêkûpêk çêkirina biryarê debikete ve Divêtin wî dengê gerentî biket bi xwe. Yanî ez gel wê fikirê nînim bêjin welay pa teexîr bû an dua kevdekî dibêjin pêknana hikûmetê bû nimûne ku meseleke am heke em ser behs lê bikîne êzan bû çi dest dengê xwe de. Hikmet her dê de pêkîna. Wî ne îzan te dewrê te her pêknana wê hikmetê de çimkî te dengê xwe yê dayî. Ve zimnê îtarê xwe destûrî jî hetaneke ke paşê xizbîtin jî pêknana hikmetê her zimnê îtarê xwe qanûnî de ne ku serpêçiyeka qanûnî hatiye kirin. Qedvêrej da. Çê bijî pirsyara Nirgizê ew bi yanî dê çi gorankariyekî me çikan jî dê çi çi berjewendiya me de yanî çin dengdanê. Gorankariya di vêre de yanî hilbijartin jimareka ya ya muadilekê peyda diketin pitir ji layenekî. Çi hikûmetê pêk bînin, çi eşxasa bi xwe jê bikin nûneratiya min biketin dezgehekê yê teşrî'î de. Di vê re reya min li vê re diyar dibîtin. Tu neşê xelkê xelekekî wextê xwe salet yê dikevin. Dibêjin demokrasiyeta ya klasîkî ya berê xelkê me destê xwe bilind kir, destê xwe dane kat razî ne razî nîn. Ew roja çû çînkî jimara xelkê ya zêde bû. Îze madem demokratiya te niyabî ye, xelkekî ez dê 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 bite nûnerê min dezgehekî ji dezgeha de. Di rolê min a ku hewlatî ev e ye, ez bihêm êkî bi xwe pel bijêrim, we teqîma wî bikim, we muhaseba wî jî bikim dengdana xwe. Hekir hat bi dilê min kar nekete. Ve neke dilê min kar kire ve dengê xwe careka dî bide min. Ev ê rolê yê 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 beşdarîkirinê di biryarê de. Fe her dengderek anku her hewlatiyekî mafê dengdan hebî dê diştin vê şêweyê hêtin beşdariyê çêkirina biryarê de ketin. Lewma jî em bînîn geleka giring e hemî kes beşdariyê bikin. Belê. Çimkî vî şeklê tu dişê welatê xwe ava kî. Zor baş e. Me peywendî dî heyîn em paşiyêne serê pirsiyarê. Xelat li gel me fermo kak Xelat. Elo merhaba bira. Merhaba ser çava. Xêrat bin Seydayê kî. Gelek spas. Spas hanım. Berêz me pisyarek heye me gotî wextê çend bingehê ka rêk çaye dê çi gel xwe bit an jî. Belê. Bes navê bira derê çi bû? Xelat. Here pisyara bê kak Xelat? Bele. Baş e zor spas û peywendiyê te dest xweş. Kak Azad li gel me fermo kak Azad. Li rastê de te daxin. Kak Azad. Tu li gel me kak Azad kerem ke. Xelat li gel we ye ne Azad e. Berî berî nûke gotî xelat e kerem ke. Belê ez xelat im piçekê bila em baxin ser bernameyê we wisa bilez nebe babet babetekê giring e yanî me divêtin em em çend têrbîniya bidin sebaret bo bixêratina mêvanê we bikin bizanîn ka ev tewerê we çendê xizmeta hewlatî hête kirin anku çendê fikra hewlatî yanî fikir ramana hindê çend e ku azadî fikra min divêt ya azad bîtin ez hêvî dikim careka dî Bila bername bi cidî bîtin û wextî kesek pêwendî bi bernamê we biketin bila bi lez û bez tê de nehête kirin çimku keseke ser hêla telefonê ye divêtin hêvî û umêdê xwe pêşpêş pêşkêşê we bike bi rêya kanalê we yê hêja û berkeftî. Divêt hin jî xizmetkar bin û palpişt bin ta hewlatî bişê pişikdariyê tê de bike. Belê dihîne ser tewerê we bi rastî jî ez xêratina mêvanê we yê berêz dikim bi rastî jî ke ev karta elektronî Komîsyona Balaya Hilbijartina bi rastî jî fikreka geleka can ya pirêk û pêk hatiye damezrandin ji qebelê em bêjin zankoyê ve eger ez ê şaş nebim bi rastî jî belê belkî evel zexme tiştekî gelekî seyr e heger em Em berewra bikeyn welatên Ewropa eve berî em bêjin deh 15 sal e jî beriya me pêşkeftî ne bi rastî jî ev karta hatiye bi kar înan ez dê nimûnekî jî bo mêvanê we yê berêz bêjim wextî 2002 yê em li Ewropa bûn em li Brîtanya bûn em dê taybet behsî sîstemê Brîtanya kin bi rastî jî wextê ke em penaber Li welatê Brîtanya me jî mafê dengdanê hebû li gel Partiya Lîberal Demokrat Partî, ew partiya ku heyî eva li Brîtanya bi rastî jî ev karte ne tiştekî nîye li dest me genca bi rastî jî. Bes ez destxweşiyê li Komîsyona Hilbijartina Bala dikim ku kariye evê teknolojiya serdemiyane ku veguhêzîtin bo xelkê me jî ku xelkê me baştir Yanî fikra wan azadtir dîtin ji bi rastî jî dengê kesekê nahêt xwarin ku eve geleka giring e bo em bêjîn Herêma Kurdistanê bi taybetî û welatê Iraqê jî bi giştî bi rastî jî û ez destxweşiyê jî li programê we dikem û ez dil û can jî bi xêratina mêvanê we yê berêz dikem. Gelek spas. Zor spas kak Xelat. Ez bêjim min demekî baş da te û min çi cara jî telefon li ser kesekê yanî bi lez ez bar kim negirtiye û min pirsyar kir min gote te her eve bî pirsyara te kak Xelat te got her eve bî ji ber hindê yekser ez çûm min viya ez peywendîn dî wergirim ku gelek peywendîn min he jî li ser hêla telefonê ne û kontrol bêjte min peywendî li ser hêla telefonê ji ber hindê min dibêt ez zêtirîn wext Hemiya wergirim ka wan çi peyamek heye. Bi rastî kak Xelat yanî min çi cara ez bar kim di bernamê xwe de guhdariya hemî bernameyên di radyo û televîzyona jî dikim. Tenê bernameyê xwe ez dibînim gelek demekî dirêj ez dime hewlatî ku bi azadane û nêrîna xwe bigihînin layênên peywendîdar. Eger min ya te birî be jî daxwaza lêbûniyê dikim. Her çende min çi mebest pê nebî tenê te got min çi pirsyar nemane. Niha jî dê Warvînê wergirim di gel me ye. Fermo Warvîn xan. Alo êvar baş xwişka Siham çawanî baş î? Ser çavêt min zor spas tu çawanî? Baş im spas here sax bî ez destxweşiyê li te û bernamê te yê ciwan dikem. Gelek spas hêjayî. Xêrat na mêvan te jî dikem. Spas. Ser çava. Be rastî min divêt ez ev rûke dengê xwe bigehînim ku bernameyê te tu rêkê bide min ez dengê xwe bigehîme wa kesa dibêjin werin dengê xwe bidene me belê ji xwe ev salek weke em qutabiyê şeşê ev sala dengê me hatin sala êkê bû em çîn me dengê xwe dan belê zarbo hemiya ji master ev sala me qutabiya ket. Boçî? Gelek rêyiştine xalê dixwende çûn û kuliyet rast e miedel hatine wergirtin parê biçî li kuliyet ehlî miedel hatine wergirtin. Ê baş e wê çi dengdana we çi peywendî ketina we bî yan jî wergirtina we bî? Ê belê xwişka Siham. Belê. Belî întîxaba berî întîxaba tad nekirin û bes hîn dengê xwe bidene me ew siz bîtin hate gotin gotî 55 dê hête wergirtin ev sala bo qitabiyê şeşê wî gere harîkariyê te kirin bes hîn dengê xwe bide. Me dengê xwe da çi pê ve nehat ez bijim êdî em neşên dengê xwe bidin. Tu geştî wê baweriyê? Belê. Baş. Te çi pisyar nebî derbarê karta sibehê yanî tu naçî karta xwe wergirî? Ne ma dê çim wergirme çima eke em wergirt û dengê min her mat berîka min da mal mal mabû çi ye? Baş e. Ev e peyameke bi wan kesên ku niha xwe kandîd kirîn. Çunkî me kandîd ev care dê gele zehef hebîn hem yê parêzgahên Herêma Kurdistanê hem jî nêwneratiya Iraqê. Zor spas Siwar Vîn Xan dest xweş bo te jî. Kekê Mizgînê li ger me ye fermo. Êvar baş. Êvar baş ser çava. Dest xweş Sena Xan xêra navê vanê te jî dikeyn kak Yusufî. Gelek spas. Ya ser çavan. Wahî ser tenê ew ez dijim ev bernama bo hindê xelk pêzanîna ser ser kara wergirtiyan ser ew tiştên rûn de çê bikin. Beriya niha ew kak Xelatî wa bizanim nizanim berî wî êk jî axivî paş wî xibre û felsefa xwe ser bernameyê diyar kir. Hêvî dikem rê nedana wan kesa tenê pêşniyar hebin. Dîsan pêşniyara me ew e bo kak Yusufî eger hat û bêjin bêhnvedan nebit bo fermanberan. Dê çi kar tê kirinê ketin. Baş. Zor spas kak Mizgîn dest xweş bû te. Ez hez dikim her kesekî ku peywendî me ve dikin jî peywendî wergirin her kesek azad e yanî ew boçûna wî ye nêrîna wî ye nêrîna xwe digehîne din vêca her çi şêwekî felsefê ser serê me de bikit yan jî bijin peyamek hebit pêşniyarek hebit pirsyarek hebit heta rexneyek jî li me hebit her dîsa ê azad e. Kak Selam fermo. Êvarî baş. Êvarî baş ser çawa? Wala min pirsyara xwe Seydayê heyî ser bo kartê elektronî. Belê. Eceban eva karta eve çun karta xwe gin de herek misemsekê xwe ger xwe batin û dê karta xwe gîtin. Belê. Cema de herek çun reşna de heko wergî dibekî bita feloştî berê mixbere ji bêde hoy me bi deng donê. Min ev pirsyara Seydayê heyî ku eceban dê ya zaf bîtin vê neqlê heta karta xwe gin de herek û gelek xwe gîn. Ez baş tênegeştim kak Selam. Lê çi dubare kî? Ez zan pê ew ê çît korda xwe wek duyî sibahî ji pêdê an zoza heta deh rojê dî. Belê. Dê misemsekekî gel xwe be belê ku ev e kortoyî ye misemsekî ye an jî ema ez dê çim korta xwe û mala xwe û qisma xwe kur xwe rê xwe xirayînim. Ku sibahî bî tev tam zoca ku dî hema mi yê mixberê ji bêne hoyî me. Bû deng zonê. Geşt kak Selam. Zor belê belê kak Selam geşt geşt. Û sipos şewa. Zor spas bû te jî dest xweş kak Selam. Peywendiya dî kî gel me ye? Tawan? Pawan, pawan. Belê kak pawan bibûre fermo. Demê we baş. Dem baş serçava. Başım bira. Elhamdülillah bes dengê te gelekî kêm e kak pawan. Wala dengê we jî kê kêm e bes wa. Fermo. Alo. Kak Pawan. Bira me du belê belê belê. Fermo. Bira me du pisyara hebûn. Pisyara ewil ji mêvanê we yê berêz. Belê. Erê ev karta şêwê vê kartê her mihafazayekê dê 10,000 kes basame wek ku me zanî ku basame û Tesîr jî dilê ben. Eve de ji kê girîtin, ji kîj kesa? Eve fermanber in yan mamostan? Eve kîj kin yanî? An bi giştî ye. Û bo bo hilbijartinên Iraq ya di Kurdistanê bijîn bo çar salê bêtin. Erê sîstemê me dê bîte sîstemekê elektronî wekî van karta yan jî ne? Belê. Belê her eve bûn. Zor spasiya dikem û dubare bi xêratina mêvanê we dikem û. Zor spas. Demên şad bo te dixwazim kak Pawan dest xweş bo te jî. Belê mamosta bersiva wî pirsyarê bide bo me eva ku me gotî sibehî eger biçin. Ku du bîneran jî ew pirsyare hebî dê çi digel xwe bin. Belê. Derbarê mustemsikata xanim. Bo dengderî demê seredana bingehê me tomar kirine diketin ya ji hemiyê giringtir pirê te ahên xarinê digel dabîtin. Ve nejatnama barê kesayet yan ku hewiyet ehwal medenî ye. Digel cinsiya Iraqê ke digel dabîtin. Bo pêrabûnê me wekû komîsyon me pêwîstiya ya barê kesayetî hey ve digel pilêta ahên xarinê. Dengder şêtin bitaqa xwe bi tenê betin. Belê. We şêtin yê xêzana xwe jî digel xwe da betin. Yani serokê ailekî bijin serok aile bijtin mesela yê xwe xêzana xwe û zarokê xwe jî bibetin ew mafê dengdanê hey. Yan zarokê wî biçitin ey mafê dengdanê hey yê wî û xwişk û birayê xwe jî betin dêke babet xwe jî bibetin. Bo jin birayê çê nabîtin çikî tê bîte xêzaneka dî. Ev e ku pêrabûnê di komîsyonê ev derfete de dengderê bi hindî ku em bişên vê demê kurd da çunkî dirist em bêjîn ji çarê heta pazdehî çar bes hesaba hindî jî bike me hudûdê pitir 600 û nêzîkî 70 tiştek hezar kesa de heqê dengdanê hê ji mareka mezin vê temkî nevê xelkê hexrekê. Lama jî komîsyonê a pêngave henê havêtî fe bo wê divêtin Ka êdî pileta ahên xwarinê digel nejidnama berê kesayetî û cinsî Iraqê digel Dawîd. Belê. Û tenê yê xêzanê şêt wergirit. Yê xêzanê jî şêt wergirit. Belê. Êdî neşê wek çîkê pirsa kerî kurmam û pismam û yani Dême ser wê jî. Belê. Şên ev babetê ku dihête bikarînan komîsyonê vê gavê du şûlin pêk ve têne kirin. Belê. Ya yekê belavkirina kartekê ye bo întîxabatê dibihê dihêne bikarînan li sîhî çar. Bo yê întîxabatê Kurdistanê jî bo întîxabatê civata nûnerên Iraqê jî. Ev bêjne karta elektronî ya dengderî. Ev e komîsyonê ya hazir kirî ya çap kirî li derveyî welatî ya geştî ser binyatê wê sicila me vekirî li dîmahiya heyva 11 destpêka heyva 12 sala borî. Ev karta sibehê ku dê dabeş hazir e bes dête belav kirin. Ew karta dête bikarîna bo întîxabatê dibihêt we divê dengderî digel de bîtin. Eva biradera behs lê kirî li dîmahiyek ez ê xelet nebim kayk pawan bû. Bu çar salên dahatî. Ev salê dîv dayê dibihêtin. Ew ew tescîla bayometrî em dibêjînê. Çunkî evê karta elektroniya vê carê bo nimûne wêne tê de nîne. Wênê dengderî tê de nîne. Bes bi întîxabatê dîv dayê ku em bêjin bo nimûne sala 2017 bû civata nûnerên Iraqê. Ew ê dê wêne tê de hebin, dê şîntibil tê de hebin, dê melumatê kamilê dengderî tê de hebin. Û em em bêjin bo wê qonaxê em mihtacî sicilin naxebîn nabîn çunkî me karteka rêkûpêk dê hebîtin. Bo vê qonaxê ku pêngavek bo qonaxa dîv de me me havêt me gotî em dê pêzanînê nivêsiyê dengderî gel kodê wî hemî melumatê wî dê vê sîm kartê hede hebin evê ku di vê bitaqê de we dê erz bîtin li bingehê dengdanê ser şaşa wî cîhazî dê hête mutabeqekirin gel ewî hewiya dengder pêşkêşî komîsyonê diketin bo nimûne ya barê kesayetiya wî. Nefsa melumate belê ye. Ev kesê heke nefsa melumate bîtin ew wêne pê wê hewiya wî ve. Ew kesê li amade bû di bingehê dengdanê belê ew e. Jê piştrast bû dê çi dengê xwe det. Bes ev care wêne li ser nîne. Dê çawa jê piştrast be. Dê manê ew ji bilî karta xwe ya elektronî bitin mustemsikekî dî jî pêşkêşî komîsyonê biketin. Bo nimûne ya barê kesayetî ve ke hewiyet ehwal medenî ye wênê wî yê pê ve. Yan wênekî nîvê te ser misemsikekî hebîtin. Wekî carê çûy. Bes eve ya karta elektronî hindek melumatê diyê tê de heyîn. Komîsyonê yê ev penabirê ber hindê ku ev haletê di kêmasî hilbijartina dubare nebin eve. Belê. Em ê biçin navbirakê paşê em ê bersiva bînerên dî din û dîsa jî me pirsyar gelekê dimayîn û dê peywendiyan jî wergirin. Belê bîneran piştî vê bêhnvedanê dê îvara badiyan berdewam bin. Kerem bikin. Dîrok bi giştî û dîroka Kurd û Kurdistanê bi taybet. Bername wêzgehên dîrokî hemî heftiyan dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. ئەمە دوا جارە بابە گیان. ئێمە پێک هاتین ئەمە پێکێ جۆ بڕۆین. ئەلۆ. Hunerê heftê li Kurdistanê gihiştiye çi ast? Karên sînemakarên Kurd li çi ast in? Bername Balans. Her du heftiyan carekê dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Nehêlana zêdegaviyan û kontrolkirina bazarî û firoşgehan ji rûyê saxlemî û bihayan ve. Bernameyê kontrol dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Dubare silav bîner hêja xweştivî bînerên îvara badînan em gel hewa berdewam in û ez barim me peywendî jî tên kak Hesên gel me ye kak Hesên kerem ke. Selam aleykum. Selam ser çava. Xêrana mêvanê we dikem. Gelek spas. Bi var berî çendekê rêkxirawa ka hizbî ez ne hizbî me. Belê. Tele telefona min kir gotî navê te hat gel def me. Babo min gotî navê min bêt got were ser ke xwe li def me. Min got navê min bêt hête medresê. Û hew seyda çendê piştrast e henî ev kurde nakevine destê va hizba. Baş. Gelek spas dest xweş kak Hesên. Kak kar karwanê li gel me karwan fermo. Alo êvara baş. Êvarî baş ser çava. Başim bira. Navê biraderê çi ye? Hesên bî. Ev karwan e. Zor spas berêzî. Belê kerem ke kak karwan. Fermo. Me divê bêjine mêvanê we ka hilbijartinên civata parêzgehê erê dê her bi şêwazê hilbijartinên Iraqê bin her kar bin ya jî her wekî hilbijartinên parlemanî bin. Belê. Û me pirsiyareka dijî hebû wekî berî min ke kak Puanê pirsiyar kirî gotî elesas şêwazê karta ku wênê wênê dengderî bîşte ser. Belê. Belê me diviya bêjîn ku beriya roj saatiya dan me ji wesa zanî ku her her ez bawer me her parêzgeheka ku bijîn muhafazaka Iraqê 10000 kes dêne wekî bijîn cervekirin ka erê ev yan ne. Yani her her kes her muhafazakê dê 10000 kesa wekî fermanber an bijîn tiştekî wisa. Me wisa zanî ku dê her her muhafazakê 10000 bin. Erê ev şîwasa bes bo de bo cerbe. Ka bo hilbijartinê bê dê necahetê nît an ne? Me diya bizanî ka ev tekîd wesa an ne? Baş e, geheşt. Geheşt kak Karwan zor spas bo peywendiya te dest xweş. Kak Cejnî li gel me ye. Belê xwişka Sam êvar baş. Êvar baş serçava. Xelat navê vanê dikem dest xweş. Gelek spas. Kak Cejnî li gel me nema. Peywendiya wî hat qutkirin. Belê Ev mesela ku 10000 kes bû wekî test ê te ev çi çi Ne ev xwe babet rastêk bû heye ya Ne ne babet ne pêşikli ye. Komîsyonê teban ev qonaxa tescîla biyometrî dê bi sala kêştin. Ne bo van întîxabate ye. Kak karwanê meqseda bara bitir ew e. Tescîla biyometrî dest pê ketin sibehî di 28 vê mehê bi dîmayî hêtin. Di vê demê henê de em dê fermanberê di hikmetê Dê tomar kên yên dê tîmê xwe gerok virekîne dayret hikmetê me database jî wergirtîş mihafizê we li hemî mihafiza vê hatiye kirin ne bi tenê li Duhokê dê bo fermanber hatiye kirin weku destpêkek bo vî karê henê li 28 mehê dê rawestît bo dê rawestîtin çunkî me karê hilbijartinê yê civatê parêzgehê Kurdistanê digel civata nûnerên Iraqê têvît em şolî bo bikeyn. Demê em ji wê qonaxê xilas bîn û întixabat têne encam dan di careke dergî vekin bo Tescîla biyometrî wedê emeliya berdewam bit heta 2017. Yani ev kare wekî bijin karekê berdewam be zê demekî de hêta rawestandin ji ber ku întixabatê li ber sîngî me vêt em karê jî encam bidin gel vê henê. Ew nebû yê divê întixabata Ev tescîla biyometrîya ka karon behs lê dikete ve nebû van întixabata ye. Bo întixabatê dîr de. Û rast hebû 10000 kesan yanî? Ne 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 ev jimare henê ya jimareka hiç kamerî nîne ev henê. Bo nimûne me li parêzgeha Duhokê nêzîkî 79,000 fermanber heye tê bo me melumatê me tatîn ji parêzgeha Duhokê û em dê tîmê xwe derêxîn. Vêca em 10,000 a xilas dikin, em zêdetir xilas dikin, kêmtir xilas dikin vî demê bo me destnîşan kirî heta 28 heyvê em dê serşûl keyn. Êdî dihêlin gel dengê yê xelkê dî jî. Piştî întîxabata em em şûlê wan birêve bibeyn. Yani neyla 10,000 deng bin. Û ew weke tecrîbekê ka dê serkevît an ser nakevît nexêr. Divê bi serkevît. Ev e biryara komîsyonê ye. Bes ev e bû hilbijartinê neyt ev salane yên Tescîla bayometrî dubare dikeve ve biryareke komîsyonê ya day mîzaniyeke geleka mezin e hatiye destnîşan kirin û divê tu nefkar ev serkevît. Belê. Nîne adê serkevît an ser nakevît. Bes be çiya qonaxa wê ye vê heta dîmayê tê. Bes karîgerî li karê we naket ku hîn niha amadekariyan bû hilbijartinên Ne ew min dibijme te. Dê li çarê vê mehê digel ya belavkirina karta dengderî dest pê kirin dê li 28 rastî. Me di bernameyê xwe de wisa danan diye ku komîsyon ku tesîrê li karê me neke te ve yên întixabatê di Kurdistanê û di Iraqê. Zor baş e. Peywendî me tên Kakî Yusuf. Em jî em bersivê bidin. Em divan di peywendiya ji ber girin dan bersiva bînerên xwe jî bidin kak Milet li gel me fermû. Silav aleykum. Selam ser çava kak Milet. Xîretina mêvanê tê berêz kîn. Spas. Gelek spas. Siyerek. Belê. Aya heş bu nimûne şiletê bes bingehekî hatiye danan. Belê. Heke heta 28 heyve bingehe yani ev karte xirina hana balavkirin dê midey dirêj ken an dê bingeha zêde ken. Belê. Û ya dîtir bu nimûne evê gove ez tenê çim dêşêm yê di malê xirawe kirin û çi pêdivêt eku çim. Belê. Berî niha berî peywendî me vekî kak milet ez dibêjim me bersiva vê pirsiyarê da û me belê em ê em ê dîsa dubare kin bo te û bo bînerên Xoş TV ku ev ên şinîka jî niha yanî guhdarî kiribin yan jî bêjin temaşe kiribin. Zor spas kak milet kak Serwer gel me ye. Belê alo silav aleykum. Selam ser çava. Êvara baş bît. Êvarî baştir. Xêra te mamoste jî bikin. Spas. Ser çava. Min du pisyarê te hene. Belê. Pisyara yekê sebaret konê sobayî eger kartên hilbijartina hatine dabeşkirinê konê tekî bên vedan an ne û eger kirbî te bên vedan jî ku dê hemî dam û dezgeha bît an ji ber ser dam û dezgehên li ser xwendinê ve. Belê. Pisyara duê jî sebareta hilbijartinê çûyî. Kanê heta vê gavê ew parê bo fermanberan hatiye texsîskirinê nedaye û eger eger nedabî ku û ez xwe yek ji wan me min navê xwe nivîsayî bo vê carê jî ku wek fermanber li komîsyonê bê me ey dikirin. Vê car ka boçî pare nede eger nede jî zehmet ez xwe yek ji wan me zehmet careke biçim bi me fermanber li komîsyonê ku dawê bikim di wê rojê de. Belê. Geşt. Zor spas kak Serwer, zor spas dest xweş. Belê mamosta. Bes pisyara yekê bû Ba pisyara yekê behsa dît ke sibahî bi bite bêhn vedan dê çi kîj dewaîra vegirin tenê bû wekî dibêjin perwerdê yan jî hemî daîra dê vegirin. Belê cenabê te îşaret pê kir ku heta niha çi biryar nehatiye dan ku sibahî bêhn vedana fermî bidin. Kak Miletî jî ez dibêjim şaşiyek kir ku got heta 28 ê ev kartê dibêne dabeşkirin mamostayê got li destpêkê ji Sibahî pê ve çarî du dê heta pazdehî meha çar berdewam bet. Yanî demekî gelek dirêj e heger ê mirov yanî rojekê terxan kitiş karê xwe bêjin dîr kevt û Pîçeka şaşatiyê fiilen e me jî wekî komîsyona hesaba kirî. Mumkîn e di rêka peyamê me de xelkek şaşatiyek dev peyda bîtin. Çunkî tescîla bayometrî tescîla bayometrî dil 28 rawestîtin belavkirina karta dengdera dil 15 çar rawestîtin. Ez bêjim em behsa kartê bikin baştir e bila yadî mînet ku ez gel cenabê te me yanî ba xelkê me gelek li ser tescîla bayometrî nerawestîtin. Proseka berdewam e piştî întixabatê jî diya berdewam bîtin. Cerêvge bila ser karta dengderê birast. Ev elektronî ev ya giring e çunkî deve bo întixabatê Iraqê Kurdistanê de bikarînin bila cerê wê bi dest xwe ve bixin. Ya tescîla bayometrî di bernameyê me jî de wekû komîsyon wekî me gotî ji vê gavê heta 28 hêvê em pitir fermanberê dezgehê mirî tomar bikin. Bo xelkî diya berdewam bîtin yanî. Ne mane em bo xelkî çê nakin ekê ne bingehê me tomar kirin dê wan jî çêkin. Bes cerê bila ew qîmeta esasî bidene kart elektronîk bi qenaeta me baştir e. Zor baş e. Bingehên dengdanê em bêne ser wan bingeha ku ev maweyê dirêj çi bingehek we destnîşan kirine ew bingeh aye qutabxane ne û karîgeriyê li ser xwendina qutabiyanan kir û piştîngî jî û kak miletê jî gotî me bingehek tine heye şêla dizê bo kart wergirtina karta. Eger tu piçek bû me kî bêjin ronahiyê bêxî ser vê babetê jî. Me li sertaserê parêzgeha Duhokê wekû komîsyona hilbijartina kir heykeliya komîsyonê de me ofîseka serekî heye em bêjin rêveberiya giştî me 41 bingeh jî pê ve girêdayne li ser astê senterê parêzgehê û dewrûberê parêzgehê. Ez gel biradera Mextê gotî li Şêladizê me êk bingehê heye rast e êk bingehê Şêladizê heye. We dengderên Şiladizê hemî û dewroberê Şiladizê jî bi bingehê hev ve girêdayîne. Lê dem yê baş e bi hûndî ku xelkê Şiladizê we dewroberê Şiladizê jî biçin karta bi dest xwe ve bînin çunkî li çarî du e heta pazdehî çar e. We tiştêk êk cihê xêzana xwe hemî jî biçitin wan karta werbigirîtin. Fe bi qenaeta min dê şên ev kar henî encam bidin bê ku kêşeyeke geleka mezin dev peyda bît. Tenê eger ew nebîtin xelkê me yanî êk kêşe me heye ku komîsyon hemî gava digel dengderê vê parêzgehê parêzgehê diyê Iraqê jî di qonaxa tomarkirinê de seredana bingê tomarkirinê nakin. Bi de gava dengdanê dibîjne komîsyonê hîn dengê me ji me stînin. Ev xwe sanî neke tu qonaxa tomarkirinê bêyî tu dê mafê xwe yê dengdanê roja dengdanê parêzî. Bes heke tu neyê sutfeya navê te xelet hat bing tomara dengderan de. Gunaha komîsyonê çi ne te çi ye te tekîd nekirî navê xwe kayê dirist e an ne. Fedvêre de heke tu jî rojê ewlêka neyê karta xwe wergirî te rojê dîmahiyê bi te izdîham ser wê erê welat bi zehmet karta xwe bi dest xwe Baş e ev karte dê wê yekê me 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 piştrast kir ku îdî tezwîrat nabitin ji ber ku me gumanek hebî ku navê miriya ku bijim hewlatiyekî şera tu hendê dikereke tu têgeştibî ku mirî jî dên karta wergirin ya nawergirin ev dê wê yekî yanî bin bir kir ku me piştrast kir ku êdî tezwîrat nabitin ji ber hindê hîn hewlat din vê kartê bînin ku sîmekî ez ez tiştekî bo te jî diyar bikim û bo bînerê te jî diyar bikim ev Komîsyon wextê tomara dengdera vediketin di qonaxa tomarkirinê de êkî ji xalên ku komîsyon encam detin eger hatû Kesekê mirî di xêzanekê de hebîtin dîrê hazir a, dê çitin bêjite komîsyonê filan kesê mirî ye. Di mala min de navê wî jê bibe, navê wî jê dibetin. Yan jî eke dada bêzek li dev wezareta sehê bo komîsyonê bêtin, mirovê di mirî ew li dev xwe otomatîkî lê dibeneve. Û ba gihe derê hewe jî ew navê di mirî ye ev ê ji parêzgeha Duhokê, ji tomara parêzgeha Duhokê me derê xistîn, yê di mirî ye bo întîxabatê di Kurdistanê, ji yê di Hevlêrê jî pitir bûn, ji yê Silêmaniyê jî pitir bûn. Bo agehdarî hewe jî ya bînera jî. Ew ji mara miriya wê ku vê parêzgehê sicil li naxwe bîna tên derêxistin. Û ez mesûlim beramberî vê axiftina xwe. Dê mînîtin tiştekî dî. Yanî aya xelkî û qebarên siyasî jî bila mufawazî bi xwe nekene qemîsê Osmanî. Komîsyona karê xwe diketin, ser hindek sîstema, ser hindek rêka û roj bi roj cîha cîha xwe diketin. Û ez proseka geleka ciwan ya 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 nimûneka ciwan a pêşkêşî xelkê Iraqê jî kir xelkê Kurdistanê jî kirî. Di hilbijartinekê ji hilbijartina de min nevêt ez behs lê bikim ve. Qebarekê siyasî 25 kursîka bi dest xwe ve bimîtin care ekê beşdarê di întîxabata de bikete ve. Mane wê ku komîsyonê dirist e karê xwe dikete. Bes her nebîna şefafiyetê dîsa gileya xwe gehîne komisyonê yani. Gileyê tiştekê ciwan e pêşkêşî komisyonê bête kirin û tekîd komisyon jî her vê dibêjtin. Tiştê kamil dinyayê danîne ji xwedî zêdetir. Bel. Bes çi ye mewzû? Komîsyona karekê xwe dikete ve û em ê şiyan nimûneke geleka ciwan pêşkêş kîne ve. Yanî bo nimûneke vê dibêjim te. Heke komîsyonê karê xwe yê rêkûpêk encam nedaba, ev li gel perlemanê Iraqê behs neta dikirin qanûna ehzaba ku komîsyon îcaza ehzaba bidetin. Bes çunkî xelkekî qenaeta dewrê komîsyonê heye lewa. Fedvîre de bila em şikî nebîne ser prosekê berî dest pê biketin. Me me xitma elektronî hemî qebarên siyasî yên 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 beşdar diviya zorbeyê wan viya nemîntin bes komîsyonê israr kir ma. Bele. Hêviya yekî Fedvîre de qezdan pê çiye vê axiftinê? Bila em şikî nebîne ser prosekê şe dest pê nekirî. Întîxabatin dê birêve çin wek komîsyona Misir re. Proseka ciwana rêk û pêk pêşkêşî reya giştî biketin û xelkê Kurdistanê û Iraqê bikete ve. Û biraderekî pirsyar jî kir aya dê bo întîxabatê Kurdistanê jî ev karta elektronî te bikar ne bes bo întîxabatê Iraqê ye. Nexêr bi her du întîxabata ye. Wa komîsyon êk bername heye bi her du întîxabata. Wa êk roj dihêne bikar înan û di nefsa sîstemî nefsa îcraata. Belê. Dê niha em şîn hinde zanyarî wergirin ka dê çawa yan jî bihêlin bû nêzîkî dengdanê ka çawatiya dengdanê û forma dengdanê. Komîsyonê her qonaxekê de jimareke pêrabûna dertêxîtin. Yanî bo nimûne biga vê qonaxa belavkirina kartê de pêrabûnê me hemî girêdayî belavkirina kartê ne û vekirina bingeha. Bes aya wextê bo nimûne dengdana xelkî, dengê wan têne vegastin bo bo babetê kursîka bo nimûne. Ew wextê wê wextê xwe de dê komîsyon nîzamekî derê xitin ka dê çawa dengê xelkî bine kursîk. Belê. Ekê bêjin qonax bi qonaxê ev tişt tetine pêş. Zor baş em hêlin bû wextê dema nîzîk dibeten. Me behsa bingehên dengdanê kin ew bingehe yanî bêjin xwîndingehin dê ne ne bingehê dengdanê ne. Me li me ew bingeh çi yanî çi baregeh dibine bingeh ku dê berdewam vekirî bin û çi rojekê nabit û çi rojekê heye û saet çend bû çend e. Me bes tenê rojê eynî îhtîmale nebîtin. Belê. Yanî şembî heta pênçşembê. Heta pênçşembê dê dê bingeh vekirî bin ji saet heştî spî heta çarî êvarê. Bingeh hemî qutabxane ne. We ev bingeh tenê jî net nîne ku bijin xelk pê nehesîtin. Ev e pitir sê hilbijartina me encam dan. Ew bingehin em sicilê lê vedikeyn. Tomara dengî re lê vedikeyn. Bes her ew xwendin tê de nîne? Ew qutabxane? Me jûreke taybet ye heye li van binge qutabxane tenê taybet ya komîsyonê ye. Ev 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 jûrê tenê her ji 2004 heta nikê destê me de weke komîsyon li van bingehê tenê. We diyar in cihê wan karkirine. Diger hindê jî de em dê belav kin cireke dî cihên ev van bingehê tenê. We Prose de can birê veçît bira ya min yanî bila pişî kilî neyne bîtin. Bes eken bîne ser hevala pisyara to ez bijam bersiva min dêm baştir an. Kerem ke pisyara te vê tu bersiva me bijim zobeyê wan wekî kî bîn pisyarê wan a. Kak Husênî gotî kart nakevine destê êt hizba nexêr. Kartê destê komîsyonê de dikevine destê dengderî. Wextê cenabê te bû nimûne, te di bingehê me yê tomarkirinê ve bêjtine ve min bitaqa xwe ya erzaqê ya îna ya pilêta ahên xwarinê gel nejandama barê kesayet yan ku hewiyet ehwal medenî ye û cinsiya Iraqî ya min e û ya xêzana min e û pêrabûnê di komîsyonê vê derfetê detin tu ya xwe ya xêzana xwe dibey tu nayê xê destê di hizbeka siyasî tu bi mala xwe dibey dêxiya cihekî ê min de rojan tî xwe te digel xwe derêxê û çî dengê xwe pê dey. Ema komîsyon şik bête ser komîsyonê ku bixtile bête hizba nexêr. Ne komîsyonê kiriye ne diketin. Baş e. Her bînerekî pirsiyar kir ku cihetekî hizbî peywendî wî vekirî gotî navê te li vêr ye û ne cihetekî ku komîsyon e. Vêca navê bû çi li vêr ye? Axir em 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 pirsiyar ev e bû yanî komîsyonê derfetekê Hîn hîn wek komîsyon peywendî hewlatê ve dikin were navê te li vêr ye? Bo çi şol navê te li vêr ye? Bo çi şol navê te li vêr ye? Pirsiyar ev e. Yani ne telefona ku bu hewlatê çitin mufawziye ya li pişt. Heke mufawzi telefona kê dim mufawziye bi xwe dike. Tehtac nake bi xwe wasîtekî bidanîtin. Kewate em şin bijin ne karê we ye û ev kare nekiriye belkî Bo çi me yani ez vê dibêjim axiftina biraderî niha wazih bû. Ka bo çi telefona wî kiribû navê wî li vêrê an wêrê nîne. Me bo nimûne vê qonaxê de heta nike jî em ê fermanberê di bingehê dengdan em ê tomar dikeyn. Me dergeh xwe vekirin bo xelkê xelekê ku bên. Zorbeyî merakizê me jî teqrîben ew nisbe ku PTV gel ehtiyatiyê bi dîmayê hatîn. Dê kêxîne di qur'ê de. Heko qur'e xilas bû dê xelkek derkevîtiyê fayde xelkekê xusaret. Ew ê fayde bin em dê bo eqda çêkin bo bingehê dengdanê. Ew ê di xusaret jî dikeyne ehtiyat bo êdî heke dinya nehatin. Ev prose teqrîben ya xilas bî. We komîsyonê dezgehê ragihandinê ji te îlan kirî û xelkekî seredana bingehê me ketin îstîmarê taybet yê li wê hênî bi xwe dadigirin. Bo tescîla bayometrî me hindek fermanberê danandîn. Bo wan jî her bingehekê tomarkirinê me pênc lê danandîn eqed. Ew ê jî me li Bexda ser saytê komîsyonê ya îlan kirî, xelkê bi xwe pêşkêş kirî, piştî hingê me telefonet wan dikin tadîne bingehê me yê serekî li ofîsa parêzgeha Dûkê û esekê ji wan kesên me muqabila wan ya kirî. Piştî hingê me yê di başê jê girtî me bi wan eqdê çikî nîvî şûlê hevke nebe. Komîsyon xwe bi xwe şûlê xwe dike. Elhemdulillah me ew kadirê beşerî jî heye ku em şên şûlê xwe encam dê mihtacî kesê dî nebî. Zor baş e. Êkî pisyara pare dikir ku parê wan nehatin wekî fermanber li Belê tekîd. Komîsyonê neşêtin parê yê fermanbera belav biketin heta encamê telebijyonê nehêne musadeqe kirin. Ew prose dîmayî hat piştî hingê lijnameya merkezî Milef milef li ser her sê parêzgeha rawastiye ka dê çi kêmasî hene di damezrandina van fermanberê tenê de bi dîmayî hatin we cihê xweşhaliyê bû me li parêzgeha Dokê yekem parêzgeh bûn. Me ev kêmkasiye bi dîmayî înayî. Me li heyva 12 xweş evî babetê xilas kir. Lê dîmahiya sala malî bû. Panqê di Kurdistanê ê tu wî demî de bi zehmet bû ewî parê belav kirin çîkî wan hîsabatê dixwe yê di xîtamî çêdikirin. Dizanî dîmahiya sala bû. Piştî hingê jî wextê heyva yek hatî heta komîsyonê nav geşne ber destê me me fîşêt parê çêkirin ku belav bikin ser panqa ev babetê vê dîmayê hatî ku panqa mihtacî wextekî heta bişîn resîdekî bi xwe hazir bikin. Ew jî bi dîmayê hatî bi qenaeta him vê hefteyê îhtîmal hemû dest bi belavkirina pareyê bikin. Belê. Yanî nabî te zêdetir nakiştin bi raya min. Aya dem hatiye ku baca bac bêne dirustkirin bo dezgeha ragihandinê û bo çavdêrên Demê vekiriye. Bo dezgehê ragihandinê jî pêşwextê vekiriye teben. Belê. We bo civakê medenî jî we bo qebarên siyasî jî. Çunkî ev prose hene ya mihtac e çavdêrî lê bête kirin bi rastî. Yanî eyk ji wan xala ku tu ev metirsî def hindeka heye nabêjim def xireka. Ku îhtîmalê kêmasiyekê ji hûlî de heye bîtin, dê çi reng de diyar bîtin ka kêmasî yan kêmasî nîne. Di rêka çavdêrîkirinê de bije, çi dezgehê ragihandinê bîtin, çi civakê medenî bîtin, çi qebarên siyasî bin. Fe dergeh bo her sê layaneyê vekiriye, bindê ku bên bi xwe baca çê bikin, wa çavdêriyê vê proseyê bikin. Heman bîjin rênemayîne yê di berê ku asayiye dê. Teqrîben nêzîkî yek in. Yanî û dem jî yê berdewam e. Çi gorinê gelekî mezin bi ser de nehatîne. We ez yek ji wan kesan me di komîsyonê de hevalê digel min jî di her wasa. Ya mumkîn e em dê pêşkêşî vê xelkê hekî neve ku bi hûn dê biçine di van bingehê tenê de çavdêriya karê me bikin. Baş e. Yanî ez hêkî ji wan kesa wan bîra min tê tu ya baxiftinê jî li întîxabatê di Kurdistanê min rexne li civakê medenî girt. Min got hîn neşêm 327 baca 1354 mihata bo min çavdêriyê lê bike neve. Divê hîn xwe pitir çalak bikin û bên pitir quwetir bîne navî babetî de. Îna dixilaya teqrîben 10 roja da xwe li 2000 û tişteka da. Fedvîra de em komîsyon ji şolê xwe natirsin. Baş e. Me ew baweriya xwe ku em şolê xwe natirsin. Em hez bên bê xelkê çavdêriyê jî bikin. û çavdêrên dibêjin ehsaba dê çavdêrên biyanî ênin hebin ku Tabiî. Bes ew bi qonaxa dengdanê dihên. Cêremê di qonaxa belavkirina kartê de. Ev bo vê qonaxa henê jî diviya ba yanî we tên jî qebarên siyasî bo birîkarê di xwe baca çê bikin. Civakê medenî rolê xwe yê dirist bigeritin wekû mueseseka hikmetê vê erkê her rabî te vê bê çavdêrî lê bikete veka şêlê xwe dirist ketin yan ne. Dezgehê ragihandinê evî wênê ciwanê yê vê proseyanê veguhêstin bo raya giştî bo hindî ku xelkek bizanin ka komîsyon çawa karê xwe diketin. Kêmasiyek hebî tên îhlam bikin, me agehdar bikin, zora tebîî ye em dê dê singekê berfireh wergirîn. Belê. Berev dimahî ke me çi me vê dem zanin çend qewara dê beşdar bin. Belê. Bi taybetî jî li Duhokê. Me li civatên parêzgeha bo parêzgeha Duhokê neh qebar in. Ji wan neh qebara êk hevpeymanî ye hey. Belê. We bo civatê nûnerên Iraqê jî Me hem car neh qewar in, heşt ji wan kiyanê siyasî yê hizbî ne û yek kiyanekî ferdî ye. Bo van hilbijardina bo dengdana giştî me nêzîkî 612 hezar û kesreka mafê dengdanê ye hey. Bo derbidera me 22 hezar û kesrek kesê tên tomar kirine ku dengê xwe bidin evêt ku li Dûkê Akincî. Bo dengdana leşkerî jî 29,300 kesrek mê tên an jî mafê dengdanê hey. Jimareka baş e, pitre ji cara berî nike. Ve 256 bingehê dengdanê dihêne vekirin bo dengdana giştî, 15 bo dengdana taybet ve 12 bingehê dengdanê jî bo dengdana derbidera. Belê. Te bo nûneratiya Iraqê ew Kurdê me yê Akincî ji dervê welatî jî mafê dengdanê hene? Belê. Bo dengdana civata nûnerên Iraqê, Iraqiyê derve û ji nav wan de xelkê me yê Kurdistanê ji mafê dengdanê hey. Ew dê çawa be wan jî kart bi wan hate çêkirin yan? Ne ew ewan tomarkirineka pêşwext nîne. Wekî ya cara çûya 2002 heke li bîra hewa bîtin hema tomarkirin û dengdan êk roj de eldef wan. Wê carê pêrabûna komîsyon bi wan jî destnîşan kir ev ka dê pişî we bi rê veçitin. Wekî min got her tiştekî bi qonaxa xwe komîsyon pêrabûnê xwe pê radibîtin. Bezê dengê xwe den bo civata nûnerên Iraqê, bo civatên parêzgeha û dengê xwe nadin. Belê. Tişek meymayê me ji bîr kiribe çêbitin. Eger hat û sibehî hewlatiyek çû karta wî nehatibtin. Ew dî çi kitin? Aya derfet maye ku karta wî bête ve? Xanim, komîsyon teamulê digel databasê diketin. Me sicila xwe bi elektronî hey, ya digel xwe biriye li derveyî welatî bû, ew navê hemiya ew ê di wê sicilê de bo ew ê diyê tatiniye çêkirin. Bacê elektronî bo tatiniye çêkirin û ê tatiniye nav axa Iraqê de û axa Kurdistanê de vê gavê dihêne belavkirin. Em dibêjin me çi kêmasî nabin. Çunkî me navê naxwe bi hemiyê li ber destê me hebûn û her ew database ew sicilê naxwe bîne ew me bo întîxabatê li Kurdistanê bi kar înay. Piştîngê me ya tehdîs kiriş ber evê malîdanî. Belê. Febrîtna me çi kêmasî tê de peyda nabin. Bes gel hin cij de. Komîsyonê îhtiyatê xwe wergirt heke dinyayê kêmasiyek peyda bû em tekîdê bi şêweyekê nivîsî dê agehdariya nivîsingeha niştîmanî keyn û dê agehdariya destek hilbijartinê Kurdistanê keyn bûndî ku pêrabûnek bi wan jî bête encamdan. Bes dîtina me înşallah ew kêmasî peyda nabin. Belê. Baş e. Zor spas bû cenabê te li vêrê bername me dumayî kat û zor spas bû wan zanyariyan jî ku te pişkêşî me û bîneran kirî. Ya serçav. Gelek spas. Bîner Têja zor spas bû mêvanê me yê berêz rêzdar Yûsif Selman Berwarî. Rêveberê Giştî yê Komîsyona Hilbijartinan li Duhokê û hêvîdar im jî we mafek bijîn mifayekî ji bernameyê me yê Evroke xeleka Evroke wergirtibin. Heta sibehî em digehin êk hemîşe şad û bextewer bin û gelek spas jî bo pêşengeha Kişmîr ya Cil û Bergan. Bi xatir hewa.